Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji bilî qedexekirina nêrîna azad û karê siyasî, girtina çalakvan û siyasetmedarên Kurd û sepandina bacan û rewşa xizmetguzariya xerab û hevdemê bilindkirina rêveberiya PYD'ê ji nirxê sûtemeniyê re, welatî ji bilindbûna kirya veguhastina giştî ya ku hevsengî di navbera wê û dahata welatiyana rojane de tune giliyan dikin. Li gorî jêderên taybet welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên di navbera bajarê Dêrikê û Hesekê de diçin û tên, ji kirya veguhastina giştî dinalin. Ji ber ku kompaniyên xwecehî kirya veguhastinê ji 6000 lîreyên Sûrî bo 10 hezarî bilind kirine. Her wiha kirya veguhastina kompaniyên ehlî ji Dêrikê ta Şamê ya normal 34 hezar lîreyên Sûrî ye û ya VIP 42 hezar e. Ji Dêrikê ta bajarê Hums kirya veguhastinê ya normal 34 hezar lîreyên Sûrî ye û ya VIP 40 hezar e. Ji Dêrikê ta Helebê kirya veguhastinê ya normal 32 hezar lîreyên Sûrî ye û ya VIP 38 hezar e. Serbarê zêdekirina 3000 lîreyên Sûrî ji bo veguhastina her kesekî ku diçe taxa Wadîl Meşarî li Şamê. Jêderê serbar kir ku nirxê vegerê Şamê bo Dêrikê ji ya çûnê bilindtir e. Ji alîkî din ve ajokarên hêla veguhastina giştî ji ber bilindkirina PYD ji nirxê sûtemeniya taybet bi veguhastina giştî beriya du rojan giravek birêve birin, lê bê encam bû. Heman jêderê serbar kir ku kompaniyên veguhastinê amadekariyê xwe dikine ji bo bilindkirina kirya veguhastinê ji Dêrikê bo Şamê bo 46 hezar lîreyên Sûrî ji ya normal re û 56 hezar ji veguhastina VIP re. Li Rojavayê Kurdistanê bi tenê welatî baca bilindkirina rêveberiya PYD ji nirxê sûtemeniyê re didin. Ji ber ku bilindkirina nirxê sûtemeniyê bandor li ser nirxê veguhastinê dike û nirx bilindtir dibe û ev yek bûye yek ji sedemên zêdekirina pêla koçberiyê li Rojavayê Kurdistanê.